سەرۆکی بەرێ دۆناڵد ترامپ دخوازە باجا گومرکاوی لەگەڵ ڕایەکەم ئاسۆرۆکاتیا خوا لەسەر بەرهەمێن بیانی دانای بلندتر بکە ئەگەر جارێکەدی ببە سەرۆک 20 سەدەی لەسەر بەرهەمێن تەڤایە جیهانی لێ 6 سەدەی لەسەر بەرهەمێن چینێ. We are going to take in billions of dollars, hundreds of billions of dollars. ئەڤجا باجا گومرکی چیە و چاوا تێدانین. A tariff is بهێسانی گومرک ئەو باجەیە کۆ لەسەر هەر تشتی تێدانین دەما دەرباسی ئەمریکا دەبە وەک چاوا تشتان لە بازارên ئەمریکی دکڕی ئەگەر بارێک لە بێندەرێکی هاتە ڤالاکردن دەvê باجە لەسەر وەرەدانین. زوودا وڵاتان گومرک ji بۆ گەشەکردنا سازکارییا خوا بەکارئانیە. ئەلێکزاندەر هامڵتن یەکەم وەزیرê خەزینەیە ئەمریکی دگوت فەرزکردنا گومرکê ji demên Kurd re giring e ji bo piştgiriya pêşxistina sazkariya welat heta bihêz bibe û cihê xwe di bazarên cîhanê de bigire. Eger hûn vegerin sê sala nozdan Amerîka û gelek welatên dewlemend projeyên hikûmetê bi perê gumrikê ava kirine. Piştî şerê cîhanê duwem welatên pêşketî gumrik hilanîn ji bo handana bazirganiya azad. Lê li salên dawî guherîn çêbûn bi mebesta parastina bazirganiyê. Serok Joe Biden gelek ji baca gumrika Trump li ser Çînê danî wek xwe hişt. Namzeta Demokratan jî Kamala Harris piştgiriya gumrika vebirî û stratejîk dike lê planên Trump jî rex nedike. The Trump administration resulted in a trade deficit, one of the highest we've ever seen in the history of America. Çawa gumrik bandorê dike ser bikirên Emerîkî. Dema bazirgan kelûpelên biyanî dikirin û rastî baca bilinda gumrikê dibin wan sê bijare hene. Yan ew dê ji qazanca xwe kêm bikin yan behayê wan da dixînin yan jî kitkite difiroşin. Piraniya aborînasan jî hevbîrin ku lêdawiya dawî bikir behayê baca gumrika bilind dide bi bilindbûna behayê kelûpelan. Ger em awiran bidin belgeyên rastexîn her carekê gumruk were danîn hema bikirê Amerîkî ji bo hayên hemû kel û pelên biyanî didin. Lêkolîneka navenda pirsiniya aboriyê cîhanê li Washington xuya dike ku siyaseta Trump ya gumrikê bi nêzîkî $2,600 her sal dibe giranî li ser malbatên bi dahatê navincî li Amerîka. Çawa gumrik bandorê dike ser berhemên sazkariya Amerîka? Gumrika 15 sedê li ser pulayê Emerîkî wek nimûne berçav bigire. Ev dibe sedema ku bikir berhemên bi pulayê Emerîkî durustkirî pêtir ji yê biyanî bikirin û li dawiya dawî sazkariya navxwe qayîm dike û delîveyên karî jî peyda dike lê dibe bi aqarek dîr re here. I immediately as Ez wek karkerê kampanya Amerîkiya Polayê wî 15 sedî nadim. Lê ku ez bazirganek bim û qazanc mebesta min be ez ê buhayê wê 15 sedî bilind bikim. Ji bîr neke piraniya berhemên navxweyî pêwîstî bi kerestên nixaf ên biyanî heye. Bilindbûna buhayê wan jî buhayê berhemên navxwe jî bilind dike. Çawa gumrik bandorê li ser sazkariya cîhanî û peywendiyên nêfreteweyî dike. Renge berhemên biyanî cihê xwe di bazarên Emerîkî de nebînin. Ji ber baca bilinda gumrikê ev jî ziyana aborî digehîne wan welatan. Lê dibe ew welat jî toleya xwe vekin û baca bilind danin ser berhemên Emerîkî. That's what we saw with the China. Me ev dît dema Çînê gumrika xwe li ser berhemên Amerîkî bilind dikir wê tola xwe dikirt û zirar gihîşt cotkarên Amerîkî û Trump neçarbû ku bi dehan milyar dolaran alîkariya diravî bide wan. Wî berê jî ev ji dehatê gumrikê derxist. Çawa gumrik bandorê dike ser budce û xezîneya Emerîkî. Dehatê hikûmetê ji gumrikê jî tê. Trump dibêje ew dê bi milyarên dolaran ji gumrikê bide serhev û ji bo xizmetên giştî û kêmkirina qerzan were bikaranîn û qet nabe sedema giraniyê. Lê dema nirxên bilind pêşbirkiya di bazaran de kêm dike dahatê hîvîkirî jê nayêtin. Aborîzan gumrikê bi giştî wek mijarek bê bandor dibînin û dibêjin ku perê gumrikê nakeve serhev. Emerîkî jî li ser vê mijarê gelkê dabeş bûne. Dexilê şemo dengê Amerîka.